کانیا کپریت کو ji du kaniyên serekî pêkhatiye û kaniya jina û kaniya mêra dikevîte aliyê rastê bajarê Mosilê nêzîk gel ha baştabiya. Mêjoya evan her du kaniyan gel mêjoya durustkirina bajarê Mosilê ye û her ji kevin da xelkekî qesta evê kaniyê dikirin ji bo çareserkirina janên masolkan û nexweşiyên pîstî û gelek nexweşiyên din. Nûke xelkek dihêne ser kaniya kiprîtê û her ew bawerî heye ewa bav û bapîrên wan bo gotî. Yekem car teqna evê kaniyê di leşê xwe din û heta pêve zuhat bîtin û dîv da xub ava kiprîtê itşon. الجير الموجود او تقنا لفيري وكو چاواتو صابون لشي خود داي وساده او تقني لشي خوسوي دي ده حتى 15 چرکا لبرتاوه رونه اخاره حتى تو هز دکی لشي ته همي زهابوي دي وگره سر برکا سرکی او دي لشي خوب آوا کبریت شوی. Kaniya kiprîtê cihê wê cihekê gozarî ye û li ber rîbarê Dîcle ye û heta nûke çi pîtedan ji layê hikûmetê ve pê nehatiye kirin. Herçende xelkekî gelek caran daxwaza avadankirina cihê kaniyê kiriye da ku bîte cihekê gozarî û xelk û hikûmet sodê lê werbigirin. نطالب شيء يعني هذا كله هذا يفيد المجتمع. اف کانیا دê xelk sûdê jêbînin bila dewlet parekî bû terxan biket. Em 100 yan 200 milyonan naxwazîn nexêr. Bi 20 milyon dînaran ev kaniya dê hête ava kirin. Wekî hûn dizanin, ev kaniya ya li ser rîbarê hindek caran xelk bo geşt û guzariyê qestavêrê dikin. Sedan salan beriya niha xelkê Mosilê nexweşiyên pîstî li ser evê kaniyê çareser kirin. Lewma her ji wî demî û heta nûke bûye diyarde û xelkê niha jî dihêne ser vê kaniyê bi merema çareserkirina nexweşiyên pîstî. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosil.